Wezîrê Derve Tirkiye dibêje ku Tirkiye ji hemahingiya li gel Amerîka derbarê avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê nerazî ye û hîna negehiştine wan derencamên ku Tirkiye dixwaze û Tirkiye amade ye ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê. Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derve Tirkiye ji bo televizyona Xeber ya Tirkî ragihand ku Tirkiye tu ciddîbûn ji aliyê Amerîka ve derbarê avakirina navçeya aram nabîne û Tirkiye di wê baweriyê de ye ku ev rêkeftin û hemahingiya li gel Amerîka derbarê navçeya aram cêbecê nabe û nagihe armancên xwe yên sereke. Her wiha Oğlu hişyarî da Amerîka û got ku Tirkiye amade ye ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê û pêwîst e geş û hewa ji bo vegera penaberên Sûrî yên li Tirkiye dimînin were dabînkirin. Di wê kenalê de ragihandina Tirkiye eşkere kir ku Tirkiye jimareya hêzên xwe li ser sînorên xwe bi Rojavayê Kurdistanê re zêde kirine. Ew jî weke amadekariyê ji bo encamdana operasyona leşkerî li Rojhilatê Çemê Feratê. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihand bû ku êrişa leşkeriya Tirkî li Rojhilatê Çemê Feratê li demekî nîzik de wê were encamdan û Tirkiye dixwaze 2 milyon penaberên Sûrî li Rojhilatê Çemê Feratê bicê bike. û ji aliyê xwe ve Amerîka piştî ku du dewriyên hevbeş û heft gerên esmanî li gel Tirkiye li Rojhilatê Çemê Feratê encam dane, heta weke niha tu lêdwanên fermî weke bersiv ji lêdwanên berpirsyarên Tirkiye re nedane.